Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şerah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Îro sohbeta min li ser Ebû Bekirê Siddîqe radiyallahu anhu. Sehabiyê Resûlullah, xelîfê ummetê ewil ku çi kiriye di heyata xwe de ji bo dînê Îslamê, ji bo ew siddîqbîna hatî birî leqebî mayî pê ve em ê behsa wî kîn. Lê belê egî me behsê kir ne ku hema wey hîkayeke em guhê xwe bidînê bêjî baş e me îro ji xwe re hîkayeke zanî em ê çî bo xelkê bêjîn, em ê çî bo mala xwe bêjîn ne ji wê tiştê. Em ê behsê kîn înşallah em bikîn di heyata xwe de. Em va fihla nixwe mewcûd bikîn de Xwedê Teala rehmê rijî li ser me. Ebû Bekirê Siddîq ne kelîme têrê dikin mirov behsê bikitin, ne wez û nesîhet têrê dikin mirov behsa wî û heyata wî bikitin. Ebû Bekirê Siddîq xelîfê ummetê ewil, zamamê ummetê diduwê piştî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê diduwê ye. Ew hevalê Resûlullah bî. Quranê de jî dibêjitin Ebû Bekirê Siddîq zalamê diduwê ye, gula wê dibêjitin. Siddîqbînî çima hatiye jêre? Çunku hindî sadiqê Xweda û Resûlê wî bî. Çi zorlix hebiya, çi nexweşî hebiya mil milê Resûlullah bî aleyhîsselatu wesselam. Ne ku heger roja xweşiyê de ni hevalê xwe bî, nexweşiyê de pişta xwe dida hevalê xwe. Ne wey me bî. Ne wey o kesa jî bî. Wey şiblî Xwedê jê razî bidin ev mesela hat bîra min de wê jî bêjim. Bêjin rojê yek grûbê însan komê însan ber û şiblî çûn qencikê xwe daye. Got şiblî dûr ga sergîn got hîn kî ne îş wê ve têne. Got ey şiblî em dostê te ne em havalê te ne em hatine ni te em hatine ziyareta te. Got wa dibila. Dest avêj xê koça li wa hilweşand. Kêşa wan. Robî her kir ravî. Êk tine jî nema wê dê. Got wê hîn çima ravî? Ew dibe dostê te me. Ê got ya şivî tu koça dikêşî me. Got ne însanê hiş min bike dinya hiş xezeba min jî kirin. Hîn hiş min nakîn ji ber hindê hiş xezeba min jî nakîn. Ji ber hindê nemayê. Ebû Bekirê Siddîq ne wey wa bî. Ebû Bekirê Siddîq dostê dostê xwe bî. Zalimê umetê di duwê bî. Roja qiyamet rabitin yê di duwê rabitin Ebû Bekirê Siddîq e bêjitin. Yê piştî Resûlullah biçe cinnetê de Ebû Bekirê Siddîq e. Xwedê jê razî bitin. Heger mirov behsa wî dikitin, însanê piçkêş heyata wî bizanitin, dilê wî diracifitin. Yanî qelbê wî diracifitin. Çima? Bêjitin Ebû Bekirê Siddîq zalim bi geli mezin e. Geli fedakarî ji dînê Îslamê re kiriye. Sehabîgiyê mezin bî, bîye sebeba çend wa sehabiyên mezin misliman bibin. Canê xwe û malê xwe da vî dînê Îslamê heta ev dîne he hûnê navê wî bilind kiriye. Gerek însan heger navê Ebûbekirê Siddîq seh bikitin, bêjitin yaw ev xwe fedakarî kirî hema em jî tiştekî wî ji xwe re dikirin. Lê belê eger em seh dikîn hec ku normal em navê hina seh dikîn ji hina re welê ye. Heyata wî tejî nûr bî. Gel Resûlullah bî dostê dostê xwe bî. Pêşiya hê pêxemberî ji Resûlullah re nehate aleyhîsselatu wesselam 20 sala jî havalê wî bî. Navê wî rast û dirûst bî. Ser hê yanî ne birî xelîfê dînê Îslamê jî rast bî vir nedikir. Ji ber hindê div miletî de jî gelek qedr û qîmetê wî siyaneta wî hebû. Mezina ayla xwe jî bî. Ne ku heger nexweşî de me ku dostê xwe biravitin. No, hegî nexweşî çêdibî pêşiya hemû ji totbazî kir. Îmamê Elî bêje Xwedê jê razî bite. Bêje rojekê Resûlullah got, Ez ê çi berberê beytê nimêj kim. Ema rojik welê ye nîga îslamiyeta bilav birî newêrin derkevin ji derve. Resûlullah çû berberê beytê got nimêj kir û rabî lê kom bîn muşrik. Laneta Xwedê ser wan bite. Hatin hina haşa cenabê Resûlullah tif kir rûyê mibarekî. Hina cilgê wî dikêşand. Vedikişandin Resûlullah sehabiya nedikarî baxivin. Yanî yekî li xwe de nebî bêjte baxivî yê lêdanê xwe yê kuştin. Niko ma dikare ba na û wextik welê ye. Got vekirê zalam geş wê ber bazit û têtin. Bisekinin, bisekinin ma heçkê bêjitin Rabbê min Xwedaya Celle Celaluhu ma hînê hûlê kî ne? Kî ye? Ebû Bekirê Siddîq e. Got çawa çavê wan Ebûbekir Sidîq ket de got nêbêjitin hemîşko Resûlullah berdo ketin ser Ebûbekir Sidîq de. Danînê. Bijin welê lê dan xwînê ser û çavê wî re avêt. Dilê wî gûrî ket erdê. Şaywayên wê dê ve mir. Ebûbekir Sidîq qabîlek eşîrek mezin bî miletê wî pê ve hatin. Çawa hatin vekî Ebûbekir Sidîq dilborî yê li wê erdê ye. Milê wî girtin birin malê. Gotin ya Ebûbekir em tûla te nayênî li erdê, em ê tûla xwe vekîne. Ebûbekir Sidîq got ne, ne, Îslamiyet vê tiştê naxwazitin, çi tûla min lê nevekin. Kanê Resûlullah? Gotina ji devî de ewil derketî ka Resûlullah? Ya wî gote ka fira av vexwe, ka ser xwe vewere, dev ji wî berde. Ne ew bî sebeb ka tu ketî vî halî de. Got ne, wellehî hîn min nebî ji Resûlullah re, e Resûlullah çavê min lê nekevitin, ez çi tiştî navexwim naxwim. Wî halê xwe de. Vekirê nikarinê milê wî girtin birin li Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Di du ketin min ceyde birin. Resûlullah çar çavê Ebûbekir Sidîq ket girî rihê min ji re feta bin. Girî riyê mibarekî paqij kir. Ya Ebûbekir çi ji te hat? Wesî re efû bike heçku bêjî. Ebûbekir Sidîq got ya Resûlullah weke derdê wî çi ye? Got ya Resûlullah eve tu baş î elhemdulîllah. Ve ez jî baş im. Weke wî halî ye got ez jî baş im. Diya min a ji derve ye, diya min ne misliman e. Ya Resûlullah, tu dua bikî diya min îmanê bîne min. Resûlullah aleyhissalatu vesselam destê xwe rakir, hê destê xwe tam neylandî xwarê diya wî hat mate. Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah misliman bû diya wî. Ebûbekirê Sidîq av bû, nîga keyfa wî hat. Got ya Rabbî şikrê te hemdê te, eve diya min misliman bû. Veke xemayî çi ye? Xwe ser xwe nagirin, xwînê ji laşê wî tê xwarê, bêjitin bila êkê îman bigirin. Ji te heger mirov bibe Ebûbekirê Sidîq tiştê holê ye. Ebûbekirê Sidîq gelê mezin e. Heger em behsa wa dikîn, bila bikeve heyata me de, em jî piçkê wa cömertiya wa, wê delîqanlilixa wa, wê zelametiya wa em bikîn heyata xwe de. Ebûbekirê Sidîq radiyallahu anhu hindî dostê Resûlullah bî, zûra muşrîka çû, ê ji qabîleke eşîrek mezin bî, digotin dibê pêşî em Ebûbekirê Sidîq ji Resûlullah bidî poş, ji Muhammed aleyhissalatu vesselam em bidî poş, de em bikorî xwe lê bidî. Çimkû heke aîleke mezin e nikar xwe lê bide. Wî wextî jî tiştê we lê hene. Got em ê çi kîn? Rabbî vî wextê Mîracê, Resûlullah aleyhissalatu vesselam Rabbê alemê şev giş berê beytê bir Mescîdî Aqsayê dîsa îna. Resûlullah Rabbî wehî jê re hat got teblîx bike bêje ev tişta he hatiye serê min. Ez çûme Mîracê ez hatîme. Çawa got mîşrik lê kenî. Bi hehey ma xwe tu ji Mekkeyê tu lê bidî biçî Mescîdê Aqsayê Qudûsê tu bê. Ne heyîvik tu diçî heyîvik rê ye tu biçî û heyîvik rê ye tu ji wê ve bê. Got tu ji kî werê çû? Ne ve haşa vire te ev ava vire tu dibêjî. Tavzê xwe lê kir. Got werên gelê muşrîkno. Xwe kirin kom ku em ê çine Ebûbekirê Sidîq li dostê wî em ê bêjî aha vekê hevalê te haşa virker e. Haşa cenabê Resûlullah. Xwe dan kom bê çûne Ebûbekirê Sidîq. Ebûbekirê Sidîq hê seh nekiriye. Got hewa xêr e. Got hevalê te Muhammed bêjitin ez çûme Mîracê. Şevgê de ez ji Mekkehê ez çûme Mescîdê Aqsê ez dîsa hatime û min ev qo tiştê hew. Welhasil nimêje û amena Resûl û yê şîrka ji xwedî re neçekitin yê efû kir. Ev tiştê hem îro dî ez hatime. Ma bêje rast e ya Ebûbekir? Got kî we gotiye? Got Muhammed we gotiye. Got Muhammed we gotibe rast e. Kesinlikle rast e. Bê şik û bê şûbe rast e. Ebûbekirê Sidîq. Ma eceba em wanê ne? Em wanê ne. Em bijî Xwedê û gotiye nîzdik. Ka here seyda ma ne ev tişta he? Urf e, edet e, dawet û dihûl û zirne. Baba Xwedê gotiye Resûlullah gotiye heram e. Na na seyda dika em ne neşidînin. Haşa. Haşa me neşidandiye. Hîn dînê xwe nizanîn şoy hava em dişidînîne. Ema Ebûbekirê Sidîq dostê Resûlullah ev fedakariya he dikir. Em jî dibê çimkî em wey wan rast bî. Hege ev va tişto lê serî de jî min got, nexwe dibê em heyata wan bikî di heyata xwe de, heta em bikarî biçî wê cineta, em bêjin ya Rabbî tu me bikî di cinetê de. Dibê em bikarî biçî niwa. Em ê çawa çî niwa? Em rast bî em ê çî niwa. Em wey wan bî em ê çî niwa. Misliman rabî hîcret kirin. Esûlê meselên wî dibêje ya Ebûbekir Sidîq sebeta mîr û ser wî ye. Bêje Mislimana hîcret kir ji Hebeşistanê. Rabî Ebûbekir Sidîq got ya Resûlullah ma ez jî neçî hîcret nekim. Got ne tu naçî. Tu bi sekine mizgîniya ji te re heye ji teref Xweda ve Celle Celaluhu. Got de bila. Çawa Resûlullah got na. Xilas. Çima e neçim, çima ro bikim nînin li wan. Teslîmê Resûlullah, teslîmê Xuda û Resûlê wî ne. Gura bê ew çûn û milet li ser e çû, cab ji Resûlullah re hat, got tu Ewbekirê Sidîq hîcret bikin Medînê. Çawa Resûlullah ev mizgîniya ji Ewbekirê Sidîq re rê kir, keça wî dibêje min bayê xwe nedîtiye, min zalim nedîtine ev xwe girî. Dibêje Ewbekirê Sidîq rê ji or û or girî wê. Ber mizgîniya Resûlullah. Yekem Resûlullah çûbû hîcret kir. Kuştin jî heye tê de. Hema natirsê. Cesareta we heye. Zalam in zalam. Heger mirov bêjin zalam me gur ruh û simbêlê we hebine. Zalam ew in ha yê wey wa. Yê wey Îmamê Hemze, yê wey Îmamê Umer, yê wey Îmamê Elî. Ne ku hema serdemî. Ev heye jî zalam e. Dihere la. Wey zarok her ca feqê min nifqe de dibêjine simbêlê vî hatiye abê forman ev e biya zalam. Zalametî wê ye. Em bêjin zalametî heger ruh û simbêla bî em zalaman e em ji têr xilas derbirîn. Hema bê zalama kerdima. Lê zalametî ne ruh û simbêla ye. Zalametî rast û dirûstiyê ye. Zalametî wey va wey va sehabiyan e. Wey Ebû Bekirê Sidîq e radiyallahu anh. Ca Xwedê Teala me bike ji wa zalama înşallah. Hîcret kirin. Şev dibêjin nîvê şevê çûn. Tabî Îmamê Elî jî ket şûna Resûlullah de. Sihbeta min ser Ebûbekirê Sidîq ez ê wê bêjim lê. Dibêje Ebûbekirê Sidîq wey pervanê dûrê Resûlullah zidvirê din. Milê wî rastê, milê çepê, pêşiya wî, pişta wî, dûrê wî zidvirê din. Resûlullah dibêje ya Ebûbekir tu çima hinde dûr piştê min zidvirî? Ya Resûlullah ema radivîn, ema hîcret dikîn. Belku hinê tîr û kevara bikêşin te bikevin din. Milê rastê ez te diparêzim, milê çepê ez tenê me ez nikarim, hema ez li te zidvirim. Hegî kêşa min re bikeve bila ez bimirim ya Resûlullah bila tişte ne ya Resûlullah. Ya min û bayê min gorî te bi ya Resûlullah. Ne wey me îro em bijîn ya Resûlullah. Ya min û bayê min gorî te bi ez gorî te bim. Tu sineta dikî? Sinet çi ye Seyda? Te got ya min û bayê min gorî Resûlullah bin. Tu nizo sinet çi ye? Ne wey me. Ji dil bî. Resûlullah wile gotê. Ku ya Ebû Bekir. Qey te divê tu şûna min bimirî? Got eya Resûlullah. Got çima te divê tu şûna min bimirî? Resûlullah bêjigê. Got ya Resûlullah ez Ebû Bekir im. Ez bimirim mala min ê ji min re kirî. Lê hema heger tu mirî ummetê ji te re girî ya Resûlullah. Heger tu mirî mal hembîşkê ji te re girî ya Resûlullah. Ji ber hindê min divê ez şûna te bimirim. Çi kes nikare bibe Ebû Bekirê Sidîq. Rêve çûn, hîcret dewam e. Ebûbekirê Sidîq mezinê qabîla xwe ye, ticarek meşhûr e li miletê de. Ê muşrika çi gotiye? Heciyê Muhammed aleyhîsselatu wesselam bibînitin ji me re, em ê 5 trilyona dîne em bêjin. Ödîla danî ser Resûlullah, heciyê bigire bîne ji me re, em ê ödîlê dînin. Ebûbekirê Sidîq rêve çi tem evên ticar pirs Ebûbekir dikin, ya Ebûbekir ev çi zalim e gel te? Ebûbekirê Sidîq me serî de ku ser hê nebî sehabî jî vir nedikirî. Zalimek rast û dirûst ji ber hindê navê wî dinyayê ketiye. Nika vir rabikin. Ez ê çi bêjim? Xwe dipîrê. Got ev zalimê he rêhberê min e, pêjîvanê min e rê dide nîşa min. Nefera. Babî welê derbas got he temam de bila hîn dikarî biçî. Heta konî ji wa însana derbas bibin. Ev rast e rêhberek xweş rêhber e elhamdulillah. Rêhberek welê ye heta qebla wî ya Ebûbekirê Sidîq ketiye ber tenişta rêhberê wî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Ya Rabbî tu sedeqata va sehabiya bidî me, tu sedeqata Ebûbekirê Sidîq bidî me înşallah. Ebûbekirê Sidîq her kes niko be Ebûbekirê Sidîq. Ebûbekirê Sidîq hêna binî Misliman 40,000 dîrhemê wî hebû. Em bêjî ser îro ez welê serê xwe de bêjim 40 trilyonê wî hebû. Bî Misliman. Bêje hembî do. Hem bî berdinê İslamê de. Piç nehêna xwe dost. 50 dîrhemê îmam han nema dibêje. Gura rivayetê tê gotin. Zalimê welê bû. Çiqa köleye heye çû ji destê wan derêxist. Ev bangê tê dayîne jî Bîlalê Hebeşî radiyallahu anhu wî ji destê müşrika derêxist. Ji ber te'b û izyeta bû. Ebûbekirê Sidîq me çi got? Ev ê hejdeh dibêjin canê me malê me gorî te bi ya Xweda. Canê me malê me gorî te bi ya Resûlullah. Heway waye. Ne way me ser deviye. Filan kes yetîm ye heye. Niko seyda Xwedê xêra ha mazin kitin. Maxava ne gelîra te roje 20 milyar e. 20 milyar. Hege helal da bişxwe Xwedê bereketê bêxîne. Na wala heram be Xwedê Teala te islah bike. Hegî te islah nabî Xwedê Teala te bînî hidayetê, tu nayê hidayetê Xwedê Teala 4000 te welê bike inşallah. Bica dibe mirov way va be hege evên te misgeftê û nebijin seyda çima hende holê ser pil ser û çavê me didin. Bêje la ikrahe fî dînî. Dînî de zulma me nînetin. Ji kî re nînetin? Ji yê kafir re nînetin. Ji yê muşrîk re nînetin. Yê Xweda û Resûlê yê qebîleke ji wan re nînetin. Lê ji hewe re heye. Ji me re heye zulma me. Çawa heye Seydo? Dibe heger em misliman în, em rast û dirûst bîn, de xelk vekin me bên mislimanetiyê. Îro xelk vedikin me ji dîn derdikevin la. Îro xelk dibêjitin Seydo filan kes bê mizgeftê em nayê wê mizgeftê Seydo. Çima tu nayê? Virker e, zalim e, ne edaletlî ye. Ticarek virker e. Başqanek virker e, mixtarek virker e, wenî ne çi tişt e dibêje ez çayê mizgeftê. Ji xwe xelet e lê sebebê em jî hene. Ji ber hindê nebêjin dînî de zorlama nîne erê nîne te ji ne misliman re nîne. Ema ji me re heye. Ebûbekirê Siddîq rê de çitin wî 50 dîrhemê xwe jî bêjin ditin cih Mescîdê Aqsayê yê çûyîn hecê li û ziratin Medînê di wê rê de bêjin wê dê Resûlullah got kê heqê vê erdî ditin xwe yê wê got ya Resûlullah ji kîs min bitin got ne. Got Rabî Ebûbekir Siddîq destê xwe re dike. Got ez ê dikim. Ez ê heqê vê erdî didim. Rabî heqê wê da ew perê xwe jî ber wê dide da. Ez ê vê jî bêjim çimku ev der wiha gelek xweş e. Îmamê Umer dibêje Tincargê em rîniştîne piştî nimêja siharê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem pirs kir. Got nîvê şevê ye. Yanî nîvê şevê kî xêr kiriye sedeqe daye? Got destek rabî hewa de Ebû Bekirê Siddiq got min kiriye. Nîvê şevê çiwe sedeqe daye. Îmamê Umer got min got ma xwe bo ma kî nîvê şevê rabî çi sedeqe dide? Ma hene zalamê welê. Destê Ebû Bekirê Siddiq rabî. Got Resûlullah disa pirs kir kî çiwe xeste ziyaretiyê çiwe serdana nesa xwe? Got dîsa dest kir hewa de Ebû Bekirê Siddiq. Allah Allah. Got kî çiwe derdikê mislimanî derdikê mislimanî ke derdê xwe derdê wî kî dermîş ke sixintiya wî borandiye derbas ke biya harîkarê wî got dîsa Ebû Bekirê Siddiq destê xwe rakir. Maşallah. Ebû Bekirê Siddiq nîvê şevê jî devekî xêr û xêrat dikir. Lê em dibêjin ya Rabbî tu me bikî wê cinete ew cineta Ebû Bekirê Siddiq tê de ewên sehabî tê de. Yot me bikî wê cinete xweş. Ve Xwedê Teala li me bê rehmê înşallah. Bîşte tebî seferî Rabbî Resulullah got sedeqa bide. Got her kes kê sedeqa bînitin ji ber vê seferê miletê me feqîr in. Îmamê Umer ji wê ve hat Rabbî nîvê malê xwe îna. Resulullah pirsê kir ya Umer ev çi ye te înandî? Got ya Resulullah min nîvê malê xwe înandiye ji te re. Got bela. Bê ser çi Ebûbekirê Sidîq hat. Her tiştê xwe yê dayî. Belkî dengê laliyayê tê, dengê kevçikayê tê, teqûreqa wî ye. Ya Ebûbekir ev çi ye li milê te? Got ya Resûlullah çi tişta malê de heye min înandiye ji te re. Ê got ya Ebûbekir te ji malê re çi hêla? Te ji zarokan re çi hêla? Got ya Resûlullah bike cewaba wê. Min Xweda û Resûlê wî hêla ma ne bes e. Ha? Ma ne bes e. Xweda û Resûlê wî mirov bihêle zarokê xwe re ma ne bes e. Îro trilyona hêj tenê zarokê xwe re ew zarokên hewayê ne çi tişt, ewên ne nimêjker, ewên deyyûs haşa. Însafa xwe dibî helakê neuzûbîllah. Ya Rabbî tu me islah kî înşallah. Ya Rabbî tu aqlî bidî me ya Rabbî. Ebûbekirê Sidîq ez ê vê jî bêjim ez ê nîva xilas kim. Bila me lê bang bide te. Bêjitin heger vê rojbêrê tevek savaşiyê çûn sefera wê ev sedeqa hejî malê xwe da ma çi ma cil û libasê wî. Feqîrek li xwayê wî hat ya Ebûbekir. Tu nikarî cilkî gê xêra xwe el libaskê bidî me ez wergirim. Got bila were ber dayê mala min. Çû ber dayê mala Ebûbekirê Sidîq. Sekinî Ebûbekir Sidîq ew cil ji ber xwe kir dawî. Ew çû tiştê kir ber xwe xwe pê sitira. Resûlullah re kir pê Ebûbekirê Sidîq. Cibrayîl aleyhisselam hate Ebûbekirê Sidîq. Ez sola wê dibêjim. Got Cibrayîl aleyhisselam got ya Resûlullah ev kî ye li te? Got ev hê Ebûbekirê Sidîq e. Malê xwe ber dînê Îslamê de da, keça xwe li min nîkah kir. Ebûbekir Sidîq e dostê min e. Got Xweda bêje te bila wî tebrîk bikitin. Tebrîk bike Ebûbekir Sidîq. Bêje Xweda dibêjigê ez ji Ebûbekir razî me, eceba Ebûbekir jî ji min razî ye. Got Xweda hûnê cam ji re rêkir. Ebûbekir Sidîq got girî. Xwe negirt. Ber hikmê Xweda de ji ber tekellûmê de xwe negirt. Li wê de ol ol kirî. Got ez razî me ji qedera Xweda. Ez razî me ji Xweda çi bide min. Şikrê Xweda hemdê Xweda. Ya Rabbî tu wê sedaqetê bikî nasibê me jî ya Rabbî. Ya Rabbî tu ji me razî bî ya Rabbî. Ya Rabbî tu kîn û nefretê ya Rabbî, hesediyê zanda pîs riyayê tu ji me rakî ya Rabbî. Amîn welhamdulillahî Rabbil alamîn. Îlâ ruhî nebî ve âlîhî ve eshabîhî ve likafeti ehlil îmani ecmaîn. El Fatiha. Ma'a salat.